Netewa Demokratîk fehmkirina rast ji aliyê partiyek taybet, em hemî dizanin ji 2007 PYD ev rê ji xwe re hilbijart. Proja felsefa Netewa Demokratîk ji xwe re esas girt. Ew jî berhemê kedê Rêber Apo ye. Ji bona wê ji valatî dewleta Tirk û dewletên dagirker a ku axa Kurdistanê dagir kirine, a ku axa Mezopotamya dagir kirine, ji valatiyê şerê proja me nakin. Me hemiya dît bi qehremantikî pir mezin, ew gelê ku li Efrîn û li tevayî Rojava û li tevayî Bakur Rojhilata Sûriyê xwedî li berxwedaniya xwe derketin, xwedî li nasnama xwe derketin, bi taybet xwedî li kîmlika azadiyê derketin. Ji ber em hemî dizanin êrîşa ku li ser Efrîn ne tenê Efrîn bû, berdewamkirina komplo li ser Rêber Apo bû. Ji bona wê li wir jin pêşeng bû, jin civak bi rêve dibir. Rêveberiya xwe ser em hemî dizanin li wir di astekî herî bilind kar û xebatê xwe dida meşandin. نقول أهلا وسهلا بالزائرين الكرام. نبارك لكم الذكرى السادسة عشرة لتأسيس حزب الاتحاد الديمقراطي. Avemşa Seîdê. Ez vê salvegera PYDê 14 sal ser derbas bû. Ez li miletê Kurd tevlî pîroz dikim û şehîdê hemû şehîda pîroz dikim û serkeftinê ji miletê Kurd dixwazim. Îro ne serê van şehîda ba û vê xwînê ba. Me îro nikarîbû ev şehîdar bixista û em diş li vir li hev bicî viyana miletê Kurd, Ereb, Suryan, Aşûrî, Êzdiyan îro giş li vê qadê li hev hewyan wek bira wek xweha em vê kêf û şahiyê li dar dixin saya xwîna van şehîda û birayetiya gelan û vê sal vegera PYDê ez li hemû miletê Kurd pîroz dikim. Ez girê seroka xwe pîroz dikim, ez girêdayê serê çiye pîroz dikim û el YPG û YPC û QSD pîroz dikim û serkeftinê ji wan dixwazim. û inşallah ev biratiyê em ê Erdogan têk bibin û îro Erdogan ji vê civaka me biqeherê, ji vê kombûna me biqeherê dixwaze. Ev yani araciyê aram li vir çêbûyî şahî û kêf û eşq em ser vê axê wek hevdû dijîn. Îro Erdogan dixwaze xera bike. Bes Erdogan çi bik çi nek îro me biratiya gela ava kiriye û ez serkeftinê ji miletê Kurd kişî dixwazim.